Heso Hurmî Serokê Dezgeha Êzdî ya Navdewletî ji bo rûbirûbûna jenosaydê ji Frankfurta Almanya li gel min e. Dembaş kekê Heso. Destpêkê de dixwazim bipirsim niha jenosayda dijî Êzdiyan 8 saliya wê ne. Ev karesata mezin ku bi serê Êzdiyan de hatî, jenosayda mezin. Sekna navdewletî tu çawa dinirxîne kekê Heso beramberî wê? Roj baş, li destpêkê di vê roja giring di mêjûa me de ku 38 jenosayd bi serê Êzdiyan hebû li Şingalê 2014 de em serê rêz û newazişê bo hemû wan cangoriya wan şehîdên diçemînîn û hêvî dikin ev kesê destê DAIŞ de mayîn ê mayîn rizgar bin. Sebaret pisyara we helbet yanî ev bizav ev hêraka navneteweyî niha berdewam e. Belkî berjewendiyê mileta jî dikevne bin vê tesîra vê dozê de û tesîrê lê dikin hêdî hêdî bi rê ve diçit. Yan jî hindek milefê dîl dinyayê niha derkeftin wekî şerê Ukrayna, hindek menatiqê dî wekî Yemen û Sûriye û Lîbya. Ewan jî tesîrê nekê li Umam Mutehîde li vî milefî kirî biçekê sistbûyî. Lê bizav xwe yê berdewam e doza Êzdiya li qada navneteweyî heta niho qonaxê gelek baş yê derbas kîn. Heta niho 11 dewleta îqrara kirî heke li bîra min bên ji wan e Portugal, Skotlanda, Brîtanya, Fransa, Ermênya, Ustralya, Kanada, Holanda û ya dûmayê jî Belçîka bû û helbet Iraqê jî di qanûna naciyata de bergeheke îqrarekî dîsa Perlemanê Kurdistanê jî û neh qirarê li Perlemanê Ewropî derketî UNITAD jî dîsa li Meclis Emin îqrar kir ku ev cînosayid e. Mehkemek jî Mehkema Frankfurt 30 November sala çûyî de ser kêzê Taha Cumeylî îqrar kir ku muhakemayê de got ev e cînosayid e. Bi zaviya berdewam e heta niho û pêşbînî tê kirin ku meha September yan Oktobera bê de Almanya ji dê îqrara Perlemanê Almanya dê îqrara vê cînosayidê ket û hindek dewletê dî ji ser kar tête kirin. Ev rapor yanî em wek rêkxiraw yan wek ev saziyê girêdayî vê dozê em û dostê me jî û helbet hikûmeta Iraqê ez karim vê de hinekî rexne bikirim ku ne geleke aktîf e îstîcaba wê bo nav qada navnetewî ne geleke aktîf e bi rastî jî ew ne li gel hindê ne ku mesela cînosaydê gelek bête behskirin yan bête şerandin. Mixabin Kurdistan jî nayête wergirtin wek muxatib lazim tirêya hikûmeta Bexdayê de bit. Lewma jî heta niho nikarîne mehkemeke navneteweyî çêkin yan mehkema Lahey ya Cinayê Dwelî Lahay ku ku vî kesî werbigirit Iraq niharî kare û bê Iraqê jî çênabit çimku Iraq ne di bin bendê 70 Mîsaqê Umam Mutehîde derkeftî siyada wê kamil e qirara wê destê wê de ye. Lê ev wê nagihînit ku çi diaspora diaspora Kurdistanê bi giştî û ya Êzdiya bi taybet û hevalê wan û kes ev NGO ku bisekinin kar tête kirin xebat ya berdewam e ku ev doze bitir pêş de biçit. Helbet hekir hekir mehkemek wernegirit rastî çend yanî rast e ev Perlemanê Duwelî, dewleta yan Perlemanê Ewropî yan Meclis Hiqûq Însan, Mufadiyet Hiqûq Însan hemû îqrara pê kirî. Lê ev wê nagihînit ku ev hemû cihêt ev meselê manewî ne diplomasî siyasî ye. Lê di warê qezayê de, di warê qanûnî de gereke mehkemek vî kêzî werbigirit û heta niho jî mehkemek Tenê yanî ev du cara li Almanya tê tekirin ew hindekê ser cerîmekê werdigirin hindek mirova ke ne ev kêze bi giştî wergirtîne lê tu wê de jî ya behs kirîn ku ev cînosayid ew jî pêngaveke dîtana min ya geleke baş bû. Her di vê çerçeveyê de min dixwest ji te bipirsim kekê Heso niha te bi xwe destnîşan kir meha septemberê yan oktoberê de projeya yan jî Ew mijara nasandina jenosayda Êzdiyan hatiye rojeva dê were rojeva Parlamentoya Almanya wekî tê destnîşan kir tê çaverêkirin ku bê pejirandin jî. Gelo bandora vêna li mesela nasandina jenosayda Êzdiyan di asta navneteweyî de çi ye? Û Almanya ku bihêztirîn dewlet e di nav Yekîtiya Ewropa de, gelek welatên din jî parlamena wan ev jenosayd qebûl kirine, gelo dikarin vê yekê wekî bibine ser mêza Yekîtiya Ewropa, nasandineke Yekîtiya Ewropa bi xwe ji jenosaydê re hebe? Helbet Almanya hemû di feqirîya Ewropa ye. Rast e du dewletê dehên wek vîto heye meclisa min de Almanya ne tê de lê di warê aborî de di warê siyasî de bingehê ya quweta Ewropa ser milê Almanya ye. Almanya dewleteke giring e. Kevte li gel van dewletê dî ez bawer dikim dê qonaxeke dî dê pêş keve. Du Îttîhat Ewropî yan Perlemanê Ewropî em dikarin bêjîn ew qirara kirî. Heger em mehkema ya Îttîhat Ewropî, mehkema Ewropî ew ya hiqûq însan e, ev e nakefte zilmê îxtisasê wê de. Lazim mehkemeke yan mehkema cînayê duwelî ye la heybet yan mehkemeke taybet bête çêkirin. Û bi rastî jî Ewropî di vê dawiyê de dibêjin gerek e Êzdî bi zivirna welatê xwe, bi zivirna cihê xwe em dê piştevan bin. Yanî vekirî nûnerê tu wan li UNê berî çendeke berî sê heftiya min li UNê bûn me endek dîtin. Bêjin li gel hindê ne ku xelk bizivirin. Bizivirine ser cihê û warê xwe. Eke behane ew bit ku em emin nîne heke xelk bizivirine wê derê Ez bawer dikim dê îrada wan di destê wan de be, dê quweta wan dê bi quwet derkevin dikarin ew bi xwe bi xwe xwe îdare bikin. Hikûmeta Iraqê jî vê piştevaniya wê çendê bike ku xelk bizivirin. Heke xelk nezivirin bi rastî jî ez bawer dikim erz jî dê çit. Yanî niha ev îmtîdada dê duwelî li Şingalê Ewropî jî bi wê çendê hesiyayîn. Mujtemeyê duwelî jî bi wê çendê hesiyayîn. Niha gelek destê dewletê keftiye Şingalê de. Yanî qublet berû Teğyir demografî no çi te eger xelk bi zivirne cê xwe ez bawer dikim dê gelek dê yanî Ewropî û dê baştir dê bitir pêngavê baştir a bidin. Berî saleke me gote îdara Kurdistanê jî ku 2000 niha programê UN û programê Munezzematê Duweliyê kêm bid bo herîkariya xelkê li kampa de. Êdî bi vê quwetê wekî berê piştevaniyê lê nakin rastî jî. Vêca gerek e em bizanibîn. Em hemû kar û hemû hêz bête kirin wek îro Serokê Herêmê jî di xitaba xwe de kerem kir û gotî, Gerek e xelk bizivirine ser cî û welat warê xwe, warê wan bête avekin. Îro li vê qa'a em tê de li Frankfurt rûniştinek çêbû. Mesaj 17 reîs eşîretê Şingal hêra hebûn. Got em xudanê diqezîne, em dixwazîn welatê xwe avekin, piştevaniya me bikin. Daxwaz kir, bang li mujtemeyê duwelî kir, li Almanya kir ku piştevaniya wan bête kirin da ku xelk bizivirine bizivirine ser cihê xwe. Êk welatê wan bête avakirin, tenayî û tena û aramî li wê der peyda bit, tealif û mujtemeyê duwelî piştevaniya vê pêngavê bikin. Ev ev bi xwe jî tiştekî bi dîtina min tiştekî baş e. Berpirsiyariyeke dîrokî ye xelk dixwazin niha welatê xwe ava kin heta kengî dê li çadira de mînin. Du Iraqê jî di vê der de kêmtir xemiya kiriye heta niha ew bajêrê diyê di Iraqê yê menkûbiyet bi serê wan hatî û welatê wan xirab bûyî bajêrê dî hatine avakirin tenê Şingala piştguh ve hatiye kirin. Gerek e lobiyekî bi quwet li Bexdayê jî bête çêkirin. Ev parlamenterê me, xelkê me li Bexdayê jî zextekê li ser hikûmeta Iraqê bikin û mujtemeyê duwelî jî berheve niha piştevaniya wê çendê dike bi rastî. Kekê Heso tê me pirsa xwe yê dawî got gel bi awayekî kurtî ti bersivan bide nuha. Ji aliyekî ve hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji aliyekî ve dezgeha we ji bo nasandina jenosayda Êzdiyan ku ewqas tevgerê dikin, gelo erka diyaspora Kurd li welatên din jî ê ku weke jenosayd nas kirine, ger tu di wê derbarê de bîr û baweriya xwe bêjê, erkê diyaspora Kurd li welatê din ên Ewropayê, Skandînavyayê deng nayê. Deng gihişte te kekê Hesen? Belê kerem ke. Erkê diyasporê tu dibêjî. Belê ew erkê diyaspora li li taybetî welatên Skandînavya, welatên navenda Ewropayê ku nêzîk in ji bo nasandina bi taybetî rewşa Kurd, rewşa Kurdistanê, rewşa Êzdiyan, erkê wan çi ne li gora baweriyê te yê ku weke jenosayd hîn nas nekin? Niha. Diaspora Kurde rastî jî diasporeke bi quwet nîne, nikarîne lobiyekê bi quwet çêkeyî heta niho ji ber ku piraniya wan girêdayî partiyên siyasî ye û tiştekî normal e jî bi dîtina min ev e. Lê gereke lobî bête çêkirin. Diaspora Kurde li gel van dewletê tê de tesîr li wan dewleta bikin ku ew dewlet lê Li vê qeziyê xudan derkevin heta bikarin tesîrê li welatê xwe bikin. Wekî min no berê jî got niho şeş heft welatê Ewropî yanî perlemanê wan ne qerar kî mana wê ev doze geleka pêş de çû. Taban ya here quwettir biryara derkeftî ya Belçîka bû jî rastî îlzama hikûmeta xwe diket nesê qerarê de ku gereke ew mirovê çûn şer li Iraqê kirîn bêne mehkemin û behsê tewizê diket û dê çawa dê çawa karên tewizê bikin. Êke axivîn ez bêjim eger eger UNITAD meha nihan de niha hemû belgeyê kom kirîn karê xwe kirî em ez bi xwe geştê me wê baweriyê niha têra hindê diket ku talba mehkemê bikin xwezî ba UNITAD dirêjtir nekiriba careke dî Iraqê talib nekiriba careke dî temdîd wîlayeta wê qezayê biket bo saleke dî her bes ba û talib kiribane li meclis çengo meclis li emin dikarit mehkemekê veke Belê spasiya te dikim kekê Hesûrnî cerayîmê DAIŞ li Serokê Dezgeha Êzdiya Navdewletî ji bo rûbirûbûna jenosaydê ji Frankfurt li gel me.